Ev gund gundê Sefer e. Gundekî marûf e mezinbûna xwe, pirbûna malbata tê de dikeve başûrê Dirbêsiyê dor 200 malî heye. Dor 1200 merovî tê de jiyana xwe tê dikin. Ev gund dor pênc şeş eşîra tê de mewcûd in. Ev eşîrê tê de tev de emrek bi hevdûr derbas kirine, bi hezkirinê, bi alîkariyê, bi mehebetê kêfa wan yek e, musîba wan yek e. Ev gund wek gundê Sûrî temamî û taybet gundê Rojava ew jî koçber bûn çûn dewletê dorê û taybet Kurdistan û derketin Ewropa. Mixabin ji mecbûrî ji ber vê herbê ev herba wek dibê ne rehmê ne li zaroka dike ne li mezina dike û heyat li wan gelekî teng bû berê xwe dan xerîbiyê û wek dibê koçber bûn. Spas.